Emerîka bi avakirina bingeheke leşkerî li Herêma Kurdistanê dixwazê serxwebûna Kurdistanê biragihîne. Bi vê navnîşanê rojnameya Ezvêstiya ya Rûsî diyar kir ku Amerîka di avakirina bingehên leşkerî de li Başûrê Kurdistanê da ku di dema bê de serxwebûna Kurdistanê biragihînin û Amerîka hebûna xwe li Başûrê Kurdistanê zêde dike ne ji bo şikandina DAIŞ'ê ew jî li gorî rojnameyê. Rojnameya Ezvêstiya di rapora xwe de diyar kir ku bingeha Amerîkî ya leşkerî li nêzî Mexmûrê ye û berî çend rojan dest bi vekirin û karê xwe kir û da zanîn ku bi sedan ji leşkerên Amerîkî di bingehê de bi cih bûne û hejmarek ji avêjtokên giran jî tê de hene da ku pêşdegiriya hêzên Iraqî û Pêşmerge di şerê DAIŞ'ê de li bajarê Mûsilê bikin. Û li gorî diplomasiyê Rûsî yê bi navê Vîşislav Matozov ku hebûna Amerîka li navçeyê ne tenê ji bo şerê DAIŞ'ê ye û da zanîn ku Amerîka li ser riya ku dewleteke Kurdî biragihîne. Her wiha heman diplomasiyî da zanîn ku avakirina balafirxaneyê li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û federaliya ku berî çend rojan hate ragihandin û hebûna leşkerên Amerîkî li Başûrê Kurdistanê her wiha banga Serokê Herêma Kurdistanê ji bo Amerîka pêşdegiriya serxwebûna Kurdistanê bike. Ev hemû xal dide nîşan ku Kurd ber bi dewleteke serbixwe ve diçin. Wî diplomasiyê Rûsî anî ziman ku Amerîka li ber çav şerê DAIŞ'ê dike û di bin masê de berjewendiyên Kurdan pêk tîne. Ji aliyê xwe ve şêwirmendê leşkerî yê Rûsî Vladimir Yasayev diyar kir ku Serokê Amerîka Barack Obama dixwaze şikandina DAIŞ'ê bi navê xwe ve girê bide û li gorî heman şêwermendî ku Obama dixwaze berî ku li ser desthilatdariyê rabe bajarên Mûsilê û Reqayê rizgar bikin da ku ew jî xwe bixe tiştek di dîrokê de. Wî şêwermendî domand ku ji ber vê yekê Amerîka dest bi alîkariya lojistî û alîkariya hêzên Kurdî li Sûriye û Iraqê dikin û alîkariyan wan bi êrîşên asîmanî li dijî DAIŞ'ê jî dikin. Û li gorî hin şêwermendên leşkerî û siyasî dibêjin ku tanha Amerîka erêkirina hikûmeta Iraqî li ser avakirina bingehên leşkerî li Kurdistanê bi dest nexistiye. Û li gorî heman şêwermendan gorê veberiya Obama tenê erêkirina hikûmeta Herêma Kurdistanê bi dest xistiye.